Xwendekarên hêja, mamosteraniya me pirtûka refa heftê bidim we, îro me derbasî waneya xwe ya duyem bin ji beşa duyem bîrkeanîn ser pêkhateyên bîrkariyê. Me berî niha me reva birin, me zanîbû pêkhate çi ye, reva çi ye. Em ê îro bi karanîna li ser van revayan bibin. Niha destpêkê em ê bi karanîna komkirin û derxistinê li ser pêkhateyên bîrkarî bibin. Karanîna komkirin û derxistinê heta em çê bikin mercekî me heye. Ew şert û merc çi dibêje? Divê her du pêkhate divê weke hev bin. Dema ne weke hev bin ne bi karanîna komkirinê çê dibe ne bi karanîna derxistinê jî ser her du pêkhateyan çê nabe. Ka min hem mînaka zanîbin çawa pêkhate pêwîst e weke hev bin. Weke niha cem min li vir heye sê x komî 8x yeksanî 8x û sê bi x min berî niha cûreyên pêkhate cûreyên pêkhateyê min daye we. Ev her du pêkhate di pêkhateyên wek hev in wê demê ez karim bi kar anîna komkirinê ser wan çêkin. Sê komî 8 11 x weke xwe dimînê sembol em wek wê dinivîsênin. Negatîv 4y komî 8y yeksanî. Li vir negatîv 4y ye, li vir 8y ye. Her du pêkhate wek hev in. Vê demê ez karim bi karanîna komkirinê li ser va her du pêkhateyan çêkim. Negatîv 8 pozîtîv, negatîv 4 pozîtîv 8. Di hejmarin hêmê wan ne weke hev in. Hêma hejmara mezin û derxistin. 8 mezina pozîtîv 8 derxistinî 4 4. Sembol wek xwe em dinivîsênin. Li vê derê negatîv 9 zêd negatîv 2 zêd yeksanî. Negatîv 9 zêd û negatîv 2 zêd her du pêkhate wek hev in. Wê demê ez karim kar anîna derxistinê çê bikim. Negatîv 9 û negatîv 2 di hejmar hêmê wan weke hev in. Heman hêma û komkirin 9 komî 2 11 sembol wek xwe tên nivîsandin. Gom got yek belavî 2y komî sê belavî 4y yeksanî. Li vê derê di kert merhene sembol wek hev in û hêzê wan wek hev in, her du pêkhateyê wek hev in, ez karim kar anîna komkirinê çê bikim. Ka ez ê çawa her du kerta komî hev bikim? Berî niha me got em kerta heta em komî hev bikin pêwîstiya me heye em parana weke hev bikin. Ez parane vêzê hevdana didokim, ev hevdana yek. Wê bê yeksanî du hevdana yek du belavî du hevdana du çar y komî sê belavî çar y yeksanî du komî sê pênc belavî çar wek xwe paran dimînê y jî sembolê em tu guhertinê naxinê de. Li vir negatîv sê x komî pênc x yeksanî. Negatîv sê x û pozîtîv pênc x. Li vir di pêkhateyên wek hev in ez ê bi karanînê li serê pêk ênim. Negatîv sê û pozîtîv pênc di hejmarê ne weke hev hêmê wan ne weke hev in, hêma hejmara mezin û derxistin. Li vir ev karanîna komkirin û derxistinê. Dema cim hebê negatîv 7y pozîtîv 7y. Li vir dema di pêkhateyên hevdij cem hebin, pêkhateyên hevdij tim û daîm encama wan sifir e. Ev pêkhateyên hevdij in. Pêkhateyên hevdij tim û daîm encama wê sifir derkeve. Pêkhateyên hevdij tim û daîm me got encama wê sifir derkeve. Em werin karanîna komkirin û derxistinê cem me ser pêkhateyên bîrkarî bi karanîn çênabe heta her du pêkhata got dema weke hev bin em ê bi karanîna komkirin û derxistinê çê bikin. Dema ne weke hev bin em ê weke wê hêlin ne bi karanîn çê nabe. Carna cema gelek rava dine me dibêje ka hêsan bikin. Ji bo hêsankirina ravayên bîrkarî. Çawa re gelek didine me? Li vir ku niha me mînakek bir em ê bêhtir fêm bikin. Cem min ku gotin li vir 4x bi hêz 2 derxistinî 7x komî 5x bi hêz 2 derxistinî 4 komî 8x derxistinî 9. Li vir carna wek reva vê dine me bêje ka vê revayê hêsan bike. Çawa ez ê hêsan bikim? Ez ê êm ravayê weke hev, ez ê cem hev nivîsênim û ez ê wa komî ya derxistinî hev bikim wê demê min re hêsan dibe. Li vir yeksanî. Niha li vir 4x bi hêz 2 heye. Li xeynî hêza 2 çi jî cem me heye? 5x vaye. Komî 5x bi hêz 2. Me ev her du danîn cem hev. Ji bilî vê hêza do maya neman. Em niha werin nîgetîv 7x. Ji bilî wê maya komî 8x. Ji bilî wê ti x neman. Em niha herin hejmara. Cem e nîgetîv 4 maya û nîgetîv 9 maya. Li vir yeksan bûn. 4x bi hêz do komî 5x bi hêz do ez ê va her du pêkhateyên wek hev ez ê komî hev kim. 4 komî 5 9 x bi hêz 2 der nîgetîv 7 x û pozîtîv 8 x ev her du pêkhate jî weke hev in ka zêwa komî hev kim. Her du hejmar hêmê wan ne weke hev in hêma hejmara mezin û derxistin 8 derxistinî 7 yek yek ne pêwîst e em binivîsênin x bi tena serê xwe bes e. Nîgetîv 4 û nîgetîv 9 nîgetîv 12 Bi vî awayî min pêkhateya xwe meyzêne çiqasî dirêj bû min hêsan kir, min hat pêkhateyên wek hev min komî hev kirin û li vir jî pêkhateyên weke hev min danîn cem, min cem hev nivîsandin, min komî hev kirin yan jî derxistinî hev kirin, li vir jî hejmar bûn min cem hev nivîsandin û bikaranîna komkirinê yan jî derxistinê mê ser wa pêk ênin bi vî away raveyê bi meyzêne ew qas pêkhate bûn me li vir kir revayeke tenê yan jî me ev pêkhate me hêsan kirin. Ka em werin karanîna komkirinê û derxistinê me got heta em bikaranîna komkirin û derxistinê çêbikin pêwîstiya me rava weke hev bin. Ka em herin bikaranîna hevdanê meyzênin çawa ye? Li vê derê do bikaranîna hevdanê. Bikaranîna hevdanê çawa ye? Bikaranîna hevdanê gorava weke hev bin, ne weke hev bin çê dibe. Bikaranîna hevdanê tenê ha ya komkirin û derxistinê bi şert û mercê wê rava weke hev bin. Bikaranîna hevdanê rava ne weke hev jî bin Gam nake. Ka em destpêkê taybetiya vê bikaranînê hene. Ka em ya destpêkê bibin dibêje dema ez hejmarekê ez hevdanî pêkhateyekê bikim. Li vê derê mînak do goz hevdanî 5x bikim. Yeksanî ez ê êm vê hejmarê hevdanî pêkhateyê bikim. Do hevdana 5 10 x weke xwe dadikeve hevdana hejmarekê bi pêkhateyeke bîrkarî. Cema taybetiya duê dibêje belavbûna taybetiya belavbûna hejmarekê li pêkhateyeke bîrkarî weka li vê derê mînakek cem heye Do gomhat hevdana X komî heft kir. Ez ê çawa vê hejmarê ez ê hevdanî vê kevanê kim yan jî hevdanî vê pêkhateyê bikim. Ez ê êm do hevdanî hejmara yekem kim dûvra ev hêma wek xwe peya dibe ez ê dîse do hevdanî hejmara duyem kim. Do hevdana X. Hêma di nava wa de komkirina do hevdana heft. Yeksanî do hevdana x do x kom do hevdana heft 14. Vî away ma kar ma belavbûna hejmarekê li pêkhateyeke bîrkarî. Ka me em niha goma mînakeke dî bi. Goma got sê way hevdanî Min got sê way hevdanî 5. X derxistinî yek. Li vir ku derxistin bê. Ez ê çawa vê ez ê çawa vê ez ê hevdanî vê kevanê kim. Ez ê êm vê hejmarê destpêkê hevdana hejmara yekem kim hêma di nava wa de wek wê peyat bê zê îdî vê hejmarê hevdana hejmara duyem kim. Yeksanî sê y hevdanî 5x Hêma di nava wa de derxistina vaye derxistin dîsa sê y hevdanî yek. Sê y hevdanî yek. Cema sê y hevdanî 5x ez ê hejmara hevdanî hejmara kim û sembola peya bikim. Sê hevdana 5 15 y hevdana x vaye x y derxistinî sê hevdana yek sisê y wek xwe peya dibe. Ev dema ez hevdana hejmarekê pêkhateyeke bîrkarî. Ya me ya sê çi dibêje dema ez du pêkhateyên bîrkariyê ez hevdanî hev bikim. Dema du pêkhateyên bîrkarî cem hebin ez hevdanî hev bikim. Weka du x hevdana sê x yeksanî. Ez ê hejmar hevdanî hejmarê kim. Sembolê hevdanî sembolê bikim. Berî niha min gotiye wa dema ez di sembola hevdanî hev dikim ez hêzên wan komî hev dikim. Di hevdanê de hêz komî hev dibin. Do x do hevdanî sisê şeş x hevdanî x li vir hêza wê nîne yeka li vir jî hêza wê nîne yeka. Yek komî yek x bi hêz do. Li vê derê yek belavî sê y hevdana do belavî 5 y yeksanî. Di hevdanê de pêwîstiya min nîne ez parana weke hev bikim. Ez ê parê hevdanî parê kim, paranê hevdanî paranê kim. Yek hevdana do do belavî sê hevdana 5 15 y hevdana y li vir hêza wê nîne yek e û li vir jî hêza wê yek e yek komî yek y bi hêz di do. Li vir mînakeke dî 5 x bi hêz do y hevdana negatîv 4 y bi hêz di do yeksanî. 5 hevdana negatîv 4 negatîv 20 x bi hêz do li vir x nîne ez ê x weke wê peya kim. Y li vir hêza wê yek e. Y bi hêz yek hevdana y bi hêz do yek komî di do wê bê y bi hêz sê. Li vê derê cem me di hevdanê de em hêza komî hev dikin. Di hevdanê de em hêza komî hev dikin. Kam niha em giriftariyekê dibin. Giriftariya me çi dibêje? Dibe milkêşek cim heye. Ev milkêşa min re dibêje dirêjahiya wê 4x e û ferehiya wê 3x e. Ev milkêş dirêjahiya wê 4x e, ferehiya wê 3x e. Bê ka rûberê vê milkêşê bibîne. Ez ê çawa rûber bînim? Em hemû zanin rûber yeksanî dirêjahî hevdanî ferehiyê ye. Rûber yeksanî dirêjahiya wê 4x e, hevdanî ferehiya wê 3x e. Rûber yeksanî dirê 4 hevdanî sisê 12 x hevdanî x x bihêz di do. Li vê derê gocem min santî dabine min. Li vir di rûberê de em hemû zanin santîmetr bihêz di do ye. Li vir mînakek dana min bê milkêşek mireya dirêjahiya wê 4x e, ferehiya wê 3x e ka rûberê vê milkêşê bibîne rûber yeksanî dirêjahî hevdanî ferehiyê. Di rûber yeksanî dirêjahiya wê dana min 4x weke wê nivîsand ferehiya wê 3x e min 3x nivîsand min hat ez ê va her du pêkhateyan hevdanî hev kim. 4 hevdanî sisê 12 x hevdanî x x bihêz di do santîmetr rûber tim û daîm hêza wê di do ye. Cema ka em herin bikaranîna dawî û ew jî bikaranîna parvekirinê ye. Cema bikaranîna dawî ew jî bikaranîna parvekirinê. Parvekirin. Niha mînakên cim hene dibêje 12 x bi hêz sê y bi hêz du belavî 4 x y yeksanî. Di parvekirinê de ez hejmara belavî hejmara dikim, sembola belavî sembola dikim. Di parvekirinê de dema ez sembola belavî hev dikim, ez hêzên wan derxistinî hev dikim. Di hevdanê de ez hêza komî hev dikim, di parvekirinê de min ha bînin çawa ez ê hêzê wa derxistinî hev bikim. 12 belavî 4 sê x bi hêz do belavî x Sêya ez yekê jê derxim wê mênê x bi hêz dido. Y bi hêz dido. Belavî y mênê y. Cema mînakeke dî. 6 x bi hêz 4 y belavî 2 x y. Li vir yeksanî. 6 belavî dido sê. X bi hêz 4 belavî x, x bi hêz sê. Y belavî y yek. Em yekê jê derxin wê bê y bi hêz 0. Em zanin çi sembol bê hêza wê 0 bê encama wê yeke yeksanî sê x bi hêz sê. Niha got cema paranê de li vir do x bê li vir 24 x bi hêz do komî 14 x yeksanî. Ez ê çawa vê encama wê derxim? Cem li vir di pêkhata belavî yekê ne. Ez ê parana her yekê bi halê wê çêkim. Wê bê 24 x bi hêz do belavî do x Komî hêma nava wê de ez ê weke wê peya kim li vir 14 x belavî do x yeksanî 24 belavî do 12 x bi hêz do belavî x x dimînî hêma kom 14 belavî du do heft x belavî x yek. Encam derket mira 12 x komî heft. Bi vî awayî wana me bi dawî dibe, ez bi hêvî me we jê sûd wergirtibe. Kam hîndariyê bi hev re çareser bikin. Kam hîndarî rûpela 54 em bi hev re çareser bikin xwendekarên hêja. Niha ci me pirsa yekemîn dibêje ka encama va bikaranînan bibîne. Nîgetîv du x komî heft x. Ci me li vir her du pêkhata wek hev in. Ez karim karanîna komkirinê ser wan çêbikim. Encam du x û heft x. Di hejmar hêmê wan ne weke hev in. Hêma hejmara mezin heft e. Heft derxistinî du pênc sembol wek xwe em dinivîsênin. Sê x bi hêz du komî du x bi hêz du. Sê komî du du pênc x bi hêz du du wek xwe em dinivîsênin. Li vir em ê di kerta komî hev bikin. Ez ê paranê wan weke hev bikim. Li vir du belavî pênc ez ê hevdana du du kim, yek belavî du hevdana yek kim. Du hevdana du du çar belavî du hevdana pênc deh x komî yek belavî deh x yeksanî çar hevdana yek çar komî yek pênc belavî paran wek xwe dimînê ez ê sembolê jî peya bikim. Li vir hevdana sê hevdana nîgetîv sê nîgetîv neh x x hevdana x bi hêz pênc li vir hêza wê yek e. Yek di komkir me got hevdanê de em hêza komî hev dikin. Yek komî pênc wê bê x bi hêz şeş. Li vê derê nîgetîv sê hevdana yek vayê nîgetîv sê belavî paran şeş e paran li vir parana vê nîne yeka yek hevdana şeş şeş y bi hêz şeş hevdana x x y bi hêz şeş em hêza wê jî dinivîsînin. Li vir yek belavî du x bi hêz çar hevdana du x bi hêz du yek hevdana du du belavî du li vir paranayê nîne yek e. Du hevdana yek dîsa du du. X bi hêz çar hevdana X bi hêz du wê bê X bi hêz şeş. Çar komî du du şeş. Di hevdanê de em hêza komî hev dikin. Du hevdana du du belavî du du yek encam me re derkeve X bi hêz şeş. Li vir parvekirina çar parveyî du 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 X belavî X encam yek e Y bi hêz du du belavî Y dimînî Y du derxistinî yek parvekirinê de em hêza derxistinî hev dikin. Li vir sê û belavî şeş gozhertka parvey hejmara sêyakim wê bê encam ye sê parvey sisê yek. Şeş parvey sisêya dudu. Yek belavî dudu. X bi hêz du belavî X X dimênî. Y bi hêz çar belavî Y bi hêz du dimênî Y bi hêz dudu. Çar derxistinî dudu dudu. Ez hêzan derxistinî hev dikim. Li vir jî yeksanî me got em ê her Pêkhateyekê em ê parana wê bi halê deynin. Li vê derê 26 x bi hêz du belavî du x komî 14 x bi hêz çar belavî du x. Ez ê niha êm encama wê nivîsînim. 26 belavî du du 13 x bi hêz du belavî x x. Komî, 14 belavî du du heft x bi hêz çar belavî x bi hêz çar belavî x x bi hêz sê çar ez ê kê jê derxim wê mênê sê. Di parvekirinê de ez hêza derxistinî hev dikim. Ya duwê dibêje ka vê revayê ji mir hêsan bike. Me got me çawa reveyê hêsan bikin, raveyên weke hev ez ê wa komî hev kim. Niha li vir cim heye x bi hêz du vaya yeksanî x bi hêz du x bi hêz du rava mana nemana ez ê ên komî heft x va li vir jî nîgetîv deh x maya li vir hejmara pênc û neh man komî pênc komî neh. Li vir yeksanî x bi hêz du ravayên weke wê nînin ez wê komî te ravaya nakim komî. Niha heft x derxistinî deh x. Deh hejmar hêmê wan ne weke hev. Hêma hejmara mezin nîgetîv e. Deh derxistinî heft sê x. Pênc x ko pênc komî yê neh. Li vê derê ez ê pênc komî neh kim encam çardeh didê ma. Li vî awayî me revaya xwe me hêsan kir, revayên weke hev û li vir hejmarin me komî hev kirin encam da me x bi hêz do derxistinî sê x komî çardeh. Vî awayî me hîndariya xwe me pirsa yekemîn û duyemîn me çareser kir ya sê ka li malê lê bixebtin û çareser bikin. Hûn bimînin di nav xêr û xweşiyê de xwendekarên hêja.